Jiyana me da gelekî dar vejrortin pir girîng e. Di jiyana me da ku em dibine û heyanî ku em umrê xwe didine di île di jiyana me da darveroştin û bi darara em tim têkiliya me mîna ku hebe. Ez di dara da ruh qebûl dikim. Bona wê li darveroştinê û li dara pir hez dikim. Ji bona wê ez rabûm li ser vî xebitîm û ez geriyam min got hereka çi heqê darveroştin heye ez rasta jiyana Hebîbê Necar hatim. Ez dibêm ku yani di darê da ruh heye. Em vî ruhî ku em fehm bikin ê jiyana me hîn xweş were domandin. Belê. Hebîbê Necar pîrê Necaran e. Hebîbê Necar dibe ku li ciyekî pir dixebite serokê wan jî qiralekî pirî zalim biye. Pîrekeka Hebîbê Necar jî hebiye, pîrekeka pirî kamil, bi aqil, bi fehm û feraset, bi zarekî xweş de axife. Wê çaxê ê ku şorê xirab digerînin pirin, hinek derin cem qirêl dibên ku ba pîrekeka Hebîbê Necar heye ma ew ne liyaqê wî ye, ew liyaqê te te qiralî. Dibe hele bira were em bîwînin çi to bikin, dibe wînin em li nav baxçeyê sarayê em bira bigerin elem bîwînin. Ku tê dinêre bi gotinê me yê Kurdî em divê mîna çilkek zêr re. Û qasî xaşik et hema tê berçava. Bi edebê wê, bi fehm û ferasetê wê dibe vaye dibe erê. Dibe em çi bikin ku xeberê xirab bidin pirin, dibe ku bana Hebîbê Necar ke tu sarayê çêdîkiye, bira ji vê qonaxa te da vê saraya te ra bira pencere û deriya çêke çendin nehsûd û nod û neh pencerê xwe û deriyê xwe hene. Banê dike dibe tu dikî henî siveda dibe tu dikî vî vana çêkê. Hebîbê Necar şaş dibe. Tiştekî wanî ne mimkün e yani. Va dere mal pirî bi gam û kedere pir bi gem mijûl dibe. Jinik dibe te xêr e pîreka wî dibe ku işte hal mesele va hate serê me. Kebaniya wî jî pir berdikeve. Kebaniya wî dibe hele werin em rûnin daxifin niva şeve êvara dikî rakevin dibe ya Hebîbê Necar. Rakeve mîna hercar xadê yek dezgeh hezar. Yani heyanî sibeda li dezgehê xadê çi û çi dike çê bi merî nizanî. Hebîbê Necar dike çi bike? Ne qas aletî wî hene û ne bu qas text dikil çi to wîne çêke? Ver roj de û nizam çi bike ne mümkün e. Va radibe tê radikevin. Ku radikevin destê sibêra derî wî lê dikeve. Derî lê dikeve dibê rabe hatin min bin îdam kirin. Dibê ma tu ne ez kanû vana çêkim. Ku hema hîn wî şor nekiriye zaten dibê deriyê Necara bi bên girêdayî ye. û pînekê lê dixin dikevin endir dibê rabe ya Hebîbê Necar dibê xêr e dibê qiral mir zû tabûtekê çêke. Pîreka wî dibê min negu xadê yek dezgeh hezar de her dezgehî de çi derdikeve merî nizanî. Xa dibê tabûtek çêkir birin qiralkirinekê ew jî wî halî xelas. Ji wê belê filetî Filetîn va jî çi ye? Yani ku tu xirabiyê bikî île ê hember wî xirabî jî were rêya te yani va pêş çavan e yani. Wî dikira zulmeka wirga bikira ew zulma nikanû bikira a xadê bela wî daye. Çîroka Hebîbê Necar waniye min jî dar û bera pir hez kir. Em diçûn nav Necara me deleme dikirîn, me qît dikirîn, me dad pê dilî zarotî bû. Bona wê di çûkiya me da em li Hebîbê Necar hez dikin. Rehmetiye pîreka min pîra min dapîra min ku qala vê çîrokê dikir me serê xwe de ser şoka wê em radiketin. Yani ji vê meselê. Mala te ava gelek spas mamoste nivîskar helbestvan Misbah Hicrî.